Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM'ê her sê partiyên ku Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ji nav xwe derxistî, li gel 13 kesayetiyên ku bi tena xwe navên partiyan ragihandine ku bi ser TEV-DEM'ê ve ne, li ofîsa xwe civandin û daxuyaniyek li dijî Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê derxistin. Ji aliyê xwe ve Serokê ENKS'ê jî Îbrahîm Biro got, Civandina van kesayetiyan tenê ji bo piçûkkirina rola ENKS'ê ye. Tevgera Civaka Demokratîk ku yek ji rêxistinên PYD'ê ye, duh her sê partiyên ku ENKS'ê ji nav xwe derxistî, li gel 13 kesayetiyên ku ji xwe re navê partiya ragihandine, li ofîsa xwe ya bajarê Qamişlo civand û ji wan xwest ku daxuyaniyekî li dijî Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê derêxînin, her wiha piştgiriya kiryarên PYD'ê bikin. Îro jî wan partî û kesayetiyan daxuyaniyek derxist û tê de êrîşî Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê kirin û encûmen bi tometa dijayetiya wê ji îradeya gel û xizmeta berjewendiya Kurdî nake wesif kir. Her wiha piştgiriya xwe ji bo sîstemê ku PYD ji bo xwendinê daniye nîşan da. Ji alîkî din ve û li gor zanyariyên ARKê ku Aldar Xelîl serkirdeyê TEV-DEM'ê serpiriştiya wê civînê dikir û daxuyaniya li dijî ENKS'ê ji aliyê TEV-DEM'ê ve hatiye amadekirin. Û tenê ew aliyên nav borî amade bûne. Ji alîkî din ve Serokê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê Îbrahîm Biro di daxuyaniyeke rojnamevanî de got, Partiya PYD'ê wekû Partiya Be'esê kar dike. PYD dixwaze bi rêya çekan re dest deyne ser her tiştekî û rola Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê piçûk bike û civîna van aliyan jî ku hin partî tenê bi nav in û tu kesekî bi navê wan jî nebihîstiye ji bo piçûkkirina rola ENKS'ê ye. Serokê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê her wiha got, Gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji vê siyaseta PYD'ê nerazî ye û wê li dijî wan û biryarên rêveberiya ku wê ragihandiye derkevin û got, Em hêvî dikin ku li siyaseta xwe ya şaş vegerin. Serokê ENKS'ê her wiha tekez kir ku welatiyên Rojavayê û Amerîka dixwazin Kurdan li Rojavayê Kurdistanê li hev bikin û yekîtiyek çêbibe lê PYD vê yekê naxwaze û dixwaze rola wê bi dawî were. Piştî rêkeftina Duhokê ya di navbera Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û TEV-DEM'ê de û di hilbijartina endamên serbixwe yên avakirina lêvegera siyasî, sê partiyên ENKS'ê dengê xwe dane ber bijêrên TEV-DEM'ê û ji ber wê yekê jî ENKS'ê ew her sê partî ji nav xwe derxist.